Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, em careke din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine nava bazara Dirbêsiyê jî dibêje, Siwarê hespê xelkê tim peyan e. Gelo çi wateya vê gotinê ye? Niha jî em ê ji welatiyên xwe bipirsin bê ka çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Mît merheba hele wella. Çawa yî çi halê te yî? Rehma Xwedê li dê û bavê te. Em karin te nas bikin. Ebdilxenî bavê Diyar ji bajarê Dirbêsiyê. Oy ser çava bavê Diyar. Bavê Diyar rojî bi te çawa yî? Hemdulillah berê me îdare dibe. Ê baş Xwedê bike. Bavê Diyar îro em daketine li nava bazara Dirbêsiyê gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje siwarê hespê xelkê tum peyan e. Ev çi mana vê gotinê ye? Wela îro ê wasta wî tune bê te nas kir, daîmen minnetiya alemê vir di wir de here meselen bi seyara alemê ille ji barî we minnetî tê de hebe. Te nas kir. Weda meselen wasta mero tune bok însanê go bênik bi. Te nas kir. Yanî minnetiya alemê meselen mero qebûl nake. Wela ferezen kam bikîn filan derê meselen bê minnet minnetî ye eşer bê wela mazot wila keda wila keda bê minnetî. Îja weda îro ro Mero bi te'ba xwe, bi keda xwe îdmûra îdare neke û çîk neke yanî meşê bi ti herî çêtir e ti têkev bin minnetiya hevalekî xwe ew birakî xwe ew dostekî xwe ew te nas kir. Wilo çêtir e ê min de. Daîmen bera însan mu'temid e ser nefsa xwe hemî tiştî de ne di vî warî tenê de. Çi emelî bi meselen karê mero bi umûrê mero bi yanî ti derbî yek minnetiya keskî hilneyne. Te nas kir. Gelekî spas bavê diyar. Serê min sala saet xweş. Merhaba. Ser çavê me halo. Çawa çi halê te? Baş im spas sax be. Em karin te nas bikin. Wallahi ez necar im. Ji zû de ye em necarî em dişixulin. Pê debara jiyana xwe dikin. Wey ser sera ser. Karê we çilo ye baş e? Û Xwedê baş. Elhamdulillah. Wa jî bimîne nimeteke. Ê baş e. Înşallah wê kar baştir jî bibe. Înşallah. Gotinek me pêşiya heye dibêje siwarê hespê xelkê tim peyan e. Ev çi mana vê gotinê ye? Ê lê no ev gotin ji kevn de felen jî yanî wilo rast e cihê xwe de ye. Ji ber ku tişkî me re tune be yanî yanî wek ana ev dikan ez bikirê min. Kengî xwedî were wê bêxe yo xiradê xwe re jê ji me re lazim dibe. Bi rastî tişkî me re tune be me re ne xwediyê erê yanî ne me re ne xwediyê nû gotinê xwe yên nû em ê wa bikin em ê wa bikin ev e. Ji xwe ji ber vî hawî Yanî ana meselen seyara ki tê kirê bike piştî du roja mêrik dibêj min lazim tê bîn. Ema ku yanî milkê me re bi me re ne xwedî milk e. A milkê me re bi kes nikare me re a veya yanî veya peyveke û felen ciyê xwe de ye yanî. Belê. Gelekî spas saeta te xweş bê. Ser çavê min em jî spasiya we dikin spasiya radyo dikin. Merheba. Serçava. Çawa yê? Başin sabin. Çi halê te yê bavê Amed? Xwedê başin sabin. Baş inşallah. Xwedê baş e. Halê we îşê we inşallah baş e. Sabe. Orta te û rojiyê çawa yê? Xwedê elhamdulillah qedê baş e cew xweş e. Nana cew li gor kêfa min re dîn. Sehl biçekî. Sehl sehl kekî sehl e. Tu bi rojî yê? Elhamdulillah. Elhamdulillah. Levê te ziha bûne. Elhamdulillah inşallah bi rojî ne. Xwedê sebrê bide te inşallah tê karibe bi temam jî bibe. Xwedê teala sebrê bide jî û Bavê Amed ji xwe îro em ha daketin nava bazara Dirbêsiyê gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje siwarê hespê xelkê tum peya ye. Ev gotin bav û kalê me gotine. Siwarê hespê xelkê tum peya ye. Ê rast ana tişt ne ê mere be mere pê nehere ne ê mere nab nab milkê mere. Ana vaz li hespê cîranê xwe seratim û ez çûm. Hesp ne ê min ez pê neherim. Yanî ev wek wek te got seyare bijî ez ê seyara cîranê xwe bibim. Ez yanî çi xwe ji xwe re pê xwedî jî bes ez pê neherim. Ez ne mirtahim ne ji ber ne ê ne a min e. Ez nikarim tişkî dî pê bikim yanî. Û dibe wek hejî dî minetî jî. Minetî jî bi ser minetiya jî hilînim û ev seyare ne a min e. Talî jî ez di pê ne mirtahim jî. Em ji xwe re xwe pê xwedî talî jî pê ne mirtahim. Bi nihayet bê her tişt keda mere be. Tişt keda mere bê mere pê her yanî înşallah motorek bê bisiklet bi a mere bê mere pê her. Kes li duwê tu dozê li me re nikin û ev tu hestê min xera kiriya tiştek pê hat û bû minetî û te ji bo çi bir. Gelekî spas saeta Ser çavê min. Salen ser çavê min ser çavê min. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê ji xwe gotina me jî dibêje siwarê hespê xelkê tum peyan e bêguman gotinekî kevnare dîrokî ye gelek watê wê hene bi rastî ti carî milkê xelkê nabe milkê te tu nikare teserufiyê tê de bike. Mînakê wê jî pir in, ne tenê em bêjin li ser erebeyekê yan jî ser hespekê yan jî li ser dikanekê tiştekî ne milkê te ye yanî îro ro te îcar kirî te karekî tu tê de bike tu nikare karê xwe pêş bixe ji ber ku rojeke ji roja de wê ji te re bê ka ji min wê vala bike. Him jî ge tişt ne berhemên te be ne keda te be keda te tê de tune be Ew ti carî nabe bêjin nabe milkê te. Ji ber wê dibêjin siwarê hespê xelkê tim peyan e, wê her tim jî peya be û him jî wê minnetiya hilîne. Îro rotek hewcetdariya xwe bi tiştekî qedand wê hezar minnet û hezar gotin li ser çêbibe. Ev bû guhdarê me. Ji bona gotina îro em pê daketibûn. Li benda me bin hetanî gotinekî nû û xelekekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.